Belê me behsa Îsraîlê û şerê wê li Libnanê yan jî şerê di navbera Hizbullaha Libnanê û Îsraîlê de kir. Ji ber wî şerê hejmareke mezin ji koçberan berê xwe didine Rojavayê Kurdistanê gelek ji wan Kurd in weke koçber ji ber şer reviya bûne Libnanê niha ji ber şerê Libnanê vedigerine yan jî direvine Sûriyê. Heta niha bêhtirî 19996 kes yanî derdora 20,000 kes ji Libnanê gihîştine Rojavayê Kurdistanê, ji wan 86 kes Libnanî ne. Kesên ku vedigerin li malên xwe yan jî eger malê wan mabin yan jî li cem mirovên xwe dimînin, hinek jî li navendên ku ji wan re hatine amadekirin li wê derê têne bicîkirin. Du malbatên ji Qamişlo, ez ê werim ser vê mijarê, ev girîng e. Du malbatên ji Qamişlo ku li başûrê Libnanê diman, piştî êrişên Îsraîlê ji cihê xwe koçber bûn, berê xwe dane dibistaneke li Beyrûtê. Li wê derê man, xwe tê de bicî kirin. Ew weke mexzeneke dibistanê bû, cihê ku lê diman. Niha jî berpirsên wê dibistanê dibêjin derkevin. Yanî nahêlin ew di wê mexzenê de, di wê embarê de, wê depoyê de jî bimînin. Lê ew dibêjin cihek tune ye biçin û lê bi cî bibin. Her wiha nikarin vegerine Rojavayê Kurdistanê jî. Hejmareke mezin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê li başûrê Libnanê asê mane. Piştî ku êrişên Îsraîlê li ser Libnanê dest pê kirin, ew malbat neçar bûn ji cihên xwe, cihên ku lê diman koçber bibin. Gelek ji wan vegeriyane Rojavayê Kurdistanê û hinek ji wan jî hîn li Libnanê asê mane. Husên Mehmûd koçberekî xelkê Rojavayê Kurdistanê, xelkê Qamişloyê, niha li Beyrûtê ye. Ew kes e ku ciyekî nabîne lê bimîne. Ji Beyrûtê li gel min e. Husên merheba, tu bi xêr hatî. Sabê, sabê, xêra Xwedê li te be mamoste, sabê, gelek spas. Hûn niha li ku derê dimînin? Ka ji min re behsa rewşa xwe bikin. Mamoste em li Dahiyê bûn, ez û birê xwe em Dahiyê Napûrê Bînayetê bûn. Ev şer çêbû em derketin me got em ê cîkî ji xwe re bibînin. Ê bi rastî em çûn kon min nezame kon di wezihan de nedan me, çima em Sûrî ne, em Kurd in nedan me. Em mecbûr bûn medresa kebû em hatin ketin medresê de. Mudîrê medresê ev ye di heftiyê wîna rasê li me dike ji medresê derkevin derkevin. Me dixwest ev vegerine Sûrî bi rastî ez û birayê xwe her du em metlûbê rejîma Sûrî ne, metlûbê eskeriyê ne. Zarokê me jî giyanê emrê ya a dîfa zatî ya hevala. Yanî bi rastî em mane halkê heyirî me got. Hûn hîn li dibistanê dimînin Hisên? Yan ciyekî din heye hûn lê bimînin? Na, na, em ê li dibistanê ne û mudîrê medreseyê em hedidandine, dibêje ji niha û sê çar û din ku ji medreseyê dernekevin, em ê derek bînin û nê derkevin bi zorê em ê we derxin, em ê we teslîmê Emnil'am bikin. Ger em teslîmê Emnil'am bibin bi rastî em ê gelkî şerpeze bibin û em ê bên girtin û îhtîmal em nema derkevin û zarokên me dinya çileyê bi ser me dihat. Aha. Ne kes musaedata dime, ne kes guh didime. Tu tu rêkxistinên UN tune ne ku alîkariya we bikin yan jî hûn êşa xwe ji wan re bêjin, daxwazên xwe ji wan re bêjin? Mamoste reqemê wana li gel me hene, em ji wan re dixin me venagerînin, bersiva me nadin û ya di diwa jî ewlewî ewlewî ji Libnaniya re yanî ew bi koçberê xwe daketine bi rastî em ji bîr kirine yanî hayê wana ji me tune yî bi rastî. Hûn çend kes li wê dibistanê dimînin, li wê mektebê dimînin? Çend aîle, çend malbat? Em ça em di aîle ne, hejmarê me em digin 14 kes a. Em çarê mezin in û ê din hemû zarok in, çûçik in. Niha karê we nema Hisên, yanî hûn niha bê kar mane. Ev ev ji roja şer çêbûye em bê kar mane. Ev teqrîben 26 roj, 27 rojê me em rûniştîne. Aha. Baş e hûn xwarina xwe, vexwarina xwe, debara jiyana xwe çawa dikin? Xwedê mamoste debara jiyana xwe wek dibêje yanî em çend quruşkî şixulî bûn 200 dolar hebû me da bi mielebata bi xwedê em jiyana xwe bi mielebata diqedînin bi rastî. Ev îro 21 rojê me xwarina tebex çênebûyî zarokê me xwarina tebex nexwarin û nedîtine. Aha. Baş e, dibêjin li wê derê kilîse hene, alîkariya xelkê koçberan dikin. Qet we dikaribû xwe bigihînin qeşeyên wan kenîsan? Mamoste em çûne kenîsa jî dibêje hûn Sûrî ne hûn hatine bûne bele ser çavê me. Rabîta hevala li vir hebû em çûne rabîta hevala jî rabîta hevala dibêje em ê we bigihînin ser hidûd ji hidûd û pê vî çemê ji we tune yê. Ê bi rastî ana me berê ana got em metlûbê eskeriyê ne em newêrin li ser hidûd em bên girtin rastê me gelkî şerpeze bibin. Baş e, wekî din pêwendiyên we danûstandinên we bi Kurdên din re heye yên ku li Beyrûtê ne? Danûstandinê me bi rabîta hevala re ye ya girêdayî îdara zatî ye. Em bi wan re diştexilin. Hevalê Evdiselam em pêr diştexilin. Hevalê Evdiselam jî dibêje ez nikarim ti karî ji we re bikim hûn karin tiştê ez karim ez we bigihînim ser hidûd û ji hidûd û pê ve hûn herin mala xwe hûn herin Rojava. Aha û naxwazin biçin yanî tu dibêjî tu tu metlûbî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve zarokê te jî îhtîmale tu dibêjî yanî îde bibin eskerî li Rojavayê Kurdistanê ji ber wê yekê tu naxwazî. Rast. Rast e mamoste. Ez û birayê xwe her du me eskeriya Sûriyê nekirî bi rastî em her du jî metlûb in. Em me bigirin ê me bin. Birê me ihtiyat ser e û ez jî metlûbê wana yê nîzamî me. Şer heye Hisên cihê ku nav lê dimînin? Bi cihê em lê dimînin şer tune ye bes derdora me heye. Ana em li haliyên li ber bîr rûniştine. Derdora me yanî dengê teqîniya û dengê qezîfa bi rastî nasekine. Bi şev û roj şixal e. Û qet hûn dikarin derkevin derve û bên yanî ji mal derkevin meselen ew îmkan hene? Ew îmkanî heye em dirin û tên bes zaten em dizî dirin û tên ji ber ku derek digere em nel'amê wa digerin dibêje memnû e kes şer'a bigere. Aha. Bê îqame be bê bê kiblik be yanî Sûrî Baş be memnû e. Hûn çawa li wir dimînin? Niha çi li cem we heye meselen? Îqame heye yan hûn bi pas pasport heye? Çi hûn li ser çi esasî li wir dimînin li Beyrûtê? Hûn bi çi dimînin? Dema ama kak bixwîn dema em hatine vir bi rastî em ji feqîrtiyê baz dan vê dekê wed'ê Qamişlo wed'ê Sûrî hûn zan bê çawa ye em ji feqîrtî baz dane vir em tehrîb hatin bi rastî 500 dolar ji min standin ez tehrîb giyandime vir. Malbata min jî giyandin me ew jî 500 dolar 1000 dolar yanî ji me xwestin heya ez giyandime vir. Îqamê me tune ne bes ya birê me heye birê min ji kevin delvêdekî îqama wî heye ew jî derbas bûye ser yanî întîha bûye şewitî. Aha niha yanî îhtîmaleke mezin eger hûn derkevin derve hêzên emnî we bigirin eger we bigirin wê we teslîmî Sûriyê bikin. Rast. Rast e me teslîmî Emn el-Amê Sûrî bikin mezbût. Aha heta niha kes teslîmî Emn el-Amê Sûrî kirine Libnaniyan? Rast rast e kak Dilbixwîn zêdirî 10 xort 20 xort elmê me tê heye û teslîmî Emn el-Am kirine dibêje ev metlûbê eskeriyê ne divê herin ji ber ku Hizb Allah û hikûmeta Sûrî bevdûv girêdayî ne. Ê baş e yanî banga te daxwaza te çi ye kak Hesên? Banga xweza me em bi wer hêviya me li ser ye û dengê me bigihînin cîhatê ulya û hikûmeta Herêma Kurdistanê belkî me ji vê halî xelas bikin. Yanî bi rastî em gelkî şerpeze bûne. Yanî hûn dixwazin hûn nikarin vegerin Sûriyê hûn naxwazin vegerin Sûriyê nikarin û Libnanê jî naxwazin bimînin hûn dixwazin werin vê derê yanî tu behsa hikûmeta Kurdistanê dikî. Xwedê kak Dilbixwî hema kwêdekê bê yanî em dixwazin cîkî amin rastî zarokê me şerpeze bûn zarokê me ditirsin zarokê me dixwazin cîkî amin em va zarokê xwe xwe lê bigirin. Gelekî spas Husên Mihemed koçberê Kurd ku li Beyrûtê ew malbata xwe asê mane mala te ava spas. Malbatên koçberan ku ji Libnanê vedigerine Rojavayê Kurdistanê zarokên wan bê xwendin namînin. Proseya xwendin û perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û xwendin bi awayê xwe yê asayî, normal bi rê ve diçe. Desteya Perwerdeyê biryar daye ku yekser zarokên ku ji Libnanê hatine derbasî nava dibistanan bibin û tu zehmetiyan ji wan re çênakin. Dibistanên ser bi Rêveberiya Xweser li Kantona Reqayê dest bi proseya xwendinê, wanedan û fêrkirinê kirine. Berpirsên Desteya Perwerde û Fêrkirinê li wê kantonê diyar dikin ku wan amadekariyên xwe ji bo wê yekê kiribûn. Mamoste û hemû endamên Desteya Perwerde û Fêrkirinê dest bi amadekirina dibistanan kir ji bo amade bin bi mebesta pêşwazîkirina zarokan di sala nû de. Di van çend rojan de ku gelek malbat ji ber şerê Libnanê vegeriyane Sûriyê beşek ji wan li Reqayê bi cih bûne. Desteya Perwerdeyê rêveberiyên dibistanan agahdar kirine ji bo ku xwendekarên wan malbatan li nava polên xwendinê bi cih bikin. Pêşwazîkirina li xwendekaran li gorî pîvanên guhertinê ku li dibistanên me hatine pêşandan. Rêveberiya dibistanan jî hatin agahdarkirin ji bo pêşwazîkirinê li xwendekarên me yên vegeriyayî ji Libnanê, da navên wan tomar bikin û pêşwaziyê li dibistanan li wan bikin. Demên waneyan ji wan re hebin bi awayekî ku polên xwendinê têra wan bikin û kesûkarên xwendekaran bêne agahdarkirin da ku serdana nêzîktirîn dibistanê bikin û zarokên xwe tomar bikin bi awayekî ku li gel temenên wan bigunce û belgenameyên wan yên guncaw pêşkêş bikin ji bo têkevin dibistanan. Yek Eylûna 2024 an yekem roja hefteya amadekariyên rêvebirî bû ji bo ku dibistan bên vekirin. Heşt Eylûna 2024 an yekem roj bû ku dibistanan pêşwazî li xwendekaran kir û pirtûkên rêbaza xwendinê yên Rêveberiya Xweser li ser wan hat dabeşkirin.